Duruma erda baş va me xêr nû dest pê kir û va me çinîn ema ji ber mesref û maliyet hingî zêdeyî gubre û mozot yanî xelas nake. Ji ber wî ew ana çîfçî jî tu karê elde nake. Mesrefê xwe jî xelas ke dîsî baş ema mesref jî zor xelas be. Ji gorî par îsal ji ber vêrimê ew ê hebe baş e ema ji ber maliyet jî yüksek e hinkî mesrefa xwe dernaxe. Îsal û par hinkî ji ber îsal baran zêde bû ji par hinkî baştir bû yanî wêya baş we. Îcar ji ber mesref maliyet zêde ye xelas nake. Çîfçî ana mozot zêde ye, gubre ona gure zêde ye. Maliyetê hesab bike mozot û tu gubre hesab bike gere en azından genim 15 bûna ceh jî gere 10 bûna. Wala duruma erda çok şükür rehmet hebû ceh û genim baş in. Yalnız fiyet tuneyî. Fiyet pir duşuğu. Gubre buhayî, lîtra mazotê salî çûnê vî wexta 20 bû, 20 milyon bû ana 45 milyon e. İlaca em tavên tene car di we fiyet tuneyî. Yani Tarım Bakanı gerek bivêje evê mazota 40 milyarı. Fiyetê genim çiye, fiyetê nîsk û genim çiye. Yani bi vî awî veya heqaret li çiftçî tê, wallahi çiftçî perîşan in, em deyndar in. Yani ji ber heywancîlik car di were, heywancîlik miriyê. Heqê genimana ka kiloyî 15 milyon be. Yani ji ber mozotê, ji ber gubre, perê bîçerêyî, perê ilacayî. An en hindik kilo 15 milyon be perê genim. Aneka neh û nîve bi daha jiya tê firotin yan nayê firotin. Elhamdülillah li qarşî par îsal rehmet hebû baş e. Pir baş in yalnız fiyet bi tüm kokten tuneyê. Genime ana wallahi neh û nîvê, neh û nîvê yani kêm kêm dibênik dibê em dihat kirin yani kêm kêm. Salî çû jî Xwedê wekî min dayî bi neh û nîva û îsa jî dibê neh û nîv êla û deyja gubre mesela %100 bû. Mazot %100 bû. Xwedê wekî ilaç, ilaca tarımê %200 bû. û Xwedê a dûrma wan jî tu dibînî Xwedê kem tê heyr manek tew gelek jê dibê ka em naçin ala belkî fiyet miyet çê bibin. Bîçerê remoqa kayê dibê bi 8 milyar û ê bi milyar û 800 remoqa kayê ji mer dibê em ê biçinin. Ê ka wê çawa ew ê derxê ew ê çawa bi wellahîn em dê hema ya Rebî hema bira me deynê xwe derxistana tu ji mer ne lazim bû. De îja ma hêvî Xwedê ma dewlet tişkî bike bike neke wellahîn mala me şewitî Xwedê wekî em perîşan bûn. Xwedê wekî heywancîlik ana derî kes nema kare heywana jî xwedî kê. Dewlet ji mer destek derneyê Xwedê wekîlê min û te be em ê gişê dev jê berdin. Hayil em ê dev jê berdin. Yani ji bo nifqe mifqê xwe belkî em herekê tişkî biçînin. Ji bo nifqê xwe, ji bo ê gedê xwe yani em ê tişkî biçînin. Wekî wellahîn em ê dev jê berdin. Yani tu devê kê jî we dikê dibe em ê dev jê berdin. Ka kê biçim zirarê îş naba. Wellahîn gişa tê em giş tê perîşan bûnî. Yani ne tenê tevdê çewrê ha tevdê gunê doxî wella tê perîşan bûyî. Ji xwe gelera gunê doxî ser çiftçîlixî ye başka çi ye? Wella ev e em rica me ev e. Çiftçi memnundur bu sene. Yalnız biz biçerci olarak memnun değiliz abi. Parçaların pahalılığından, yakıtın fazlalığından abi. Çınar'da rayış açıldı. Rayış bize göre düşük geldi abi. Gelir gideri kurtarmıyor. Çiftçi verim iyi. Yağmur güzel yağdığından dolayı çiftçi sevinçli, verim iyi. Yalnız bizim açımızdan biz sevinçli değiliz. Bizi kurtarmıyor. Bunun çözümü rayış açıklandı Diyarbakır geneli en az 250 olması gerekirken 170-180'den açıldı ve bu bizi kurtarmıyor. Her bir parça 3000, 4000, 5000'den başlamış. Yakıtın durumu belli. Durum belli. Saman da para etmiyor bu sene. Gördüğünüz gibi yere döküyoruz bu sene samanı. Onun için bizi kurtar. Beklentimiz en az tarımın 250'den açmış olması lazımdı. Bütün illeri geziyoruz. Güneydoğu olarak hepsi aynıdır. Biz daha batıya veya doğuya gitmemişiz. Diyarbakır, Mardin geneli hepsi böyledir. Verimler çok güzeldir. Çiftçi memnundur. Biz 6. ayın birinde başladık. 8. ayın 15'te 20'sinde biter. Biz Mardin Kızıltepe'den başlarız. Diyarbakır, Yozgat'a kadar gidiyoruz. Yani ortalama 2,5-3 ay sezonumuz sürüyor.